Roj baş temaşevanên hêja, li ser navê Çarpel Medya silav û rêz. Bi hêviya ku hûn rojekî xweş, aram û bextewar derbas bikin em dest bi bernama xwe dikin. Ev demeke bernama rojeva me ji sedema betlana tehtîla havînê navber dabû. Em gelek kêfxweş in ku îro em dîsa bi hev re ne. Wek bernama rojeva me di demsala nû de em dixwazin bi formatekî nû dest bi bernama xwe bikin. Di vê demsala nû de vê bernameyê ez û hevkarê xwe Rêzdar Henîfî Turan em ê bi rê ve bibin. Merheba kek Henîfî. Merheba, merheba birayê ezîz. Tu bi xêr hatiyî. Ez gelek kêfxweş im ku em vê bernameyê bi hev re bibin. Kek Henifî min bîstek berê min got min got vê bernameyê ez û Kek Henifî em ê bi rê ve bibin. Dem dem mîvanê me yê werin. Dem dem em ê ez ê pirsa bikim, em ê tê şîrova bikin ya jî em ê bi hev re şîrova jî bikin. Li her çar perçeyê Kurdistanê gelek bûyerên girîng diqewimin. Di nav Kurda ji alî Kurd di qada dîplomasiyê de, di qala birêvebirinê de, di qala di qada siyasetê de Kurd û di navbêna wan û dewletên dagirker mesela serweriyê heye lê Kurd ber xwe didin, Kurd di pozisyonekî baş de ne. Di Rojên pêş me di bernameyê me de em ê aktorên siyasî yê Kurda, em kedkar û emektarên tekoşîna azadiya Kurdistanê, dem dem jî rewşenbîrên Kurda em ê bînin ekranê, em ê bi wan re sohbetê bikin. Tu çi dibêjî, tiştê tu karib bêjî yani di vê çerçeveyê de em ê sohbetek bimeşînin bi mîvanê xwe re û îro jî bi zaneyî me lewra em li yani hîtabî Bakurê Kurdistanê dikin û li Bakurê Kurdistanê gelek bûyerên girîng diqewime. Di destpêka bernama xwe de me xwest em bi aktorekî siyasî, aktorekî li Bakurê Kurdistanê ji Kurda re statuyê dixwaze û vê demê aktuel di parlamentoya Tirkiyeyê de yê me xwest em bi rêzdar Serokê Giştî yê PAKê Mistefa Ozçelîk re dest pê bikin. Tu çi dibêjî? Bi rastî ji ber ku ez bi bi te re bernamekê ez ê bimeşînim, ez him di kelecanê de me û him jî ez kêfxweş im. Ez ê di bernameyê de carna ez ê jî bi Kek Sîrac re wek moderator tevbigerim, carna ez ê wek şirovekar tevbigerim. Bi wî rengî em ê bernameyê bimeşînin. Ez hêvîdar im ku temaşevanên ezîz em û wana em bi hev re demên xweş derbas bikin. Hêviya min ew e û mala te ava ji bo ku te min jî kir hevparê vî karî spas dikim. Jiyan bi xebata kolektîf bi hev re xweş e û di gelek wara de em bi hev re ne û ez jî gelek kêfxweş im. Hele mêzekin anka ji re jî rica bikim bira mîvanê me rêzdar Serokê Giştî yê PAKê bîne ekranê. Tu bi xêr hatî rêzdar Serokê Giştî. Sax bî gelek spas dikim. Tu bi xêr hatî ser çava re hatî Kek Mustafa. Spasiya we dikim sax bî. Hêvîdar im em demekê xweş bi hev re derbas bikin. Niha bîstek berê bego li demekî me betlanê dayî û di bernama xwe ya di demsala nû de me xwest Aktorekî siyasî ku di siyaseta Bakurê Kurdistanê giraniya wî heve rojevê tayîn dike û bawer dikim demên vê taliyê partiya we û navê partiya we di siyaseta Bakurê Tirkî de nav niviskarên Tirkî de ket rêza yekemîn. Êrişekî dijwar li hemberî partiya we heyî rêzdar serokê giştî ji alîkî yî partiyê ji alîkî partiyên nîjadperest navê Kurdistanê êdî li ew ê bûyî sebeba krîzekî. Lê ev êrişa li dijî partiya we didome bûyî sedemekî mezin yê gengeşiyê. Me got ji destê yekemîn em bersîva vê pirsê û gelek pirsên me yên din yê aktuel ser rojeva Bakurê Kurdistanê em fikr û ramanê te bigirin ya partiya we bigirin. Cenabê we gengeşiyên vê taliyê li parlamentoya Tirkî di derî parlamentoya Tirkî ser navê partiya we Partiya Azadiya Kurdistanê û ser navê Kurdistanê nexşeya Kurdistanê pêk tê çi ye? Gelo tu di vî arî de cenabê te kane temaşevanê me agahdar bike? Belê pêştir ez spasiya we her du rêzdaran dikim. Spasiya Çarpel Medyayê dikim. Rêvebiriyê wê û kedkarên wê spasiya gişa dikim û rêz û silavê xwe pêşkêşî hemû temaşevanê me dikim. Rast e Partiya Azadiya Kurdistanê di sala 2014 de hat damezrandin û meha cotmehê bû û di serê sala 2015 jî de yanî sê çar meh derbas bûbû Îxtar ji me şandin gotin navê xwe û bernama xwe biguherin me neguhert paşê dîsa îxtar şandin. Di sala 2019 jî derheqê pakê de doza girtinê hat vekirin ji terefê Dadgeha Qanûna Bingehîn. Me jî bersîva wan me parastina xwe kir, parastina xwe bi Kurdî û Tirkî kir. Di eslê xwe de heger ew ên ku parastina me bixwînin dê bibînin ku ev ne parastin e. Em sîstema 98 salî ya dewleta Tirkiyê ku li ser înkar û îmha û asîmîlasyon û tunehesibandinê hatiye avakirin, em me wa sîstema dar mehkeme kiriye. Yanî wek pak di wê bernama xwe de di parastina xwe de pir bi zelalî me ewên ku dixwazin me dadgeh bikin, darizînin, mehkeme bikin, esasê xwe me wan mehkeme kiriye, me gotî ê sûcdar hûn in û divê ev neheqî ji holê rabe. Piştî ku me bernama ewa xwe parastina xwe kir, hema çawa ku dawe vebû serdozgerê mehkema bilind Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı bi awayekî bêqanûnî û bêhiqûqî rabû navê me û navê her sê partiyên dî yên ku Kurdistan navê wan derbas dibin ji lîsta partiyên yasayî derxistin. Bêqanûnî ye. Me îtiraz kir, îtiraza me jî qebûl nekirin. Tirkiye wa ye. Tirkiye gelek tişt bi kêfî tê meşandin. Lê me xebatê xwe meşandî Partiya Azadiya Kurdistanê 2017 kongra xwe yekemîn ya asayî li Enqerê çêkiriye wek partiyek yasayî û lijneya hilbijartinê bi beşdarî kongrê bûye. Herî dawiyê 2020 meha 18 de me kongra xwe duwemîn ya asayî darxist dîsa bi çavdêrî û beşdariya ew ê lijneya hilbijartinê partiya me partiya yasayî xebatê xwe dimeşîne û wek her sal her sal wek her partiyên yasayî em budçeya xwe ji ewa lijneya bilind ya darayî sayiştayî dişînin paşê ewan dişînin dadgeha qanûna bingehîn ku li wê derê tesdîq bibe vê dawiyê A budçeya me 2018 jî gihîşt ber destê Dadgeha Qanûna Bingehîn û li wê derê lê nerîn û pejirandin. Piştî ev biryarên Mehkema Qanûna Bingehîn tê pejirandin di fermî di rojnama fermî resmî gazeta dewleta Tirkiyê tê belavkirin. Ewa ewa Çi manê? Qanûna bingehîn erê derheqê me de dawe vekiriye. Lê dibe pak partiyek yasayî ye û vay bi çawê di cî de ye, me qebûl kiriye û di resmî gaztê jî de, rojnama fermî jî de ev hatî pejirandin. Yanî 50 salê dî yek rojnama fermî ya dewleta Tirkiyê binere wa bi Partiya Azadiya Kurdistanê heye û Mehkema Qanûna Bingehîn ew pejirandiye navê wê jî û bi çavê jî ev ev ji alîkî gelek muhîm ji ber vê ji ber ku di 21 îlonê de ev biryara dadgeha qanûna bingehîn a ji bo budçeya pakê qebûlkirina wê de resmî gaztê de rojnama fermî derket ew cîgirê serokê grûba İyi Partiyê Lütfi Türkkan rabû meclîsa Tirkiyê de pirsek ji wezîrê navxweyî yê Tirkiyê kir got çawa dibe. ku partiya bi navê Kurdistanê çawa dibe li Tirkiyê hebe û Kurdistan kê derê ye. Ev bi rastî jî ev mesele bi vê pirsê careke dî ket rojevê û Sekreteriya Wezareta Daxilî jî a navxwe jî bersîva vê pirsê da got yanî bi nîv şermokî bersîv dan helbete lê mecbûr man bersîv bidin ku ev partî way heye lê derheqê wê de dawa girtinê hatiye vekirin. Ev pêvajo giş em lê binerin ev pêvajo tişkê nîşan dide bi damezrandina Partiya Azadiya Kurdistanê û berxwedan û bi biryardariya wê heta îro û helbete partiyên dî ê ku bi navê Kurdistan hatin damezrandin lê xwedîderketina nirxê neteweyî niştimanî navê Kurdistanê û bernama Kurdistanî me di yasayê dewleta Tirkiyê jî de me fîrî dayî qebûlkirin û êdî yasayî jî hatiye qebûlkirin ew dixwazin rê li ber vê bigirin ev destkeftina hemû Kurd û Kurdistaniya ye Ji Cumhuriyeta Dewleta Tirkiye damezrandina wê heta îro tu bi vê bi vê şêweyê tu hemleyek wa nehatiye kirin û bi rastî jî divê hemû Kurd û Kurdistanî li vê destkeftinê xwedî derkevin. Me bersîva Lütfü Türkan jî da ku Kurdistan kê derê me jêr got me got. Dengê te qut bû. Dengê te qut bû serokê giştî. Deng. Belê. Dengê te diçe serokê giştî. Kek Hanifî deng tê te? Erê erê erê. Dengê dengê Erê em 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 dikarin em dikarin berdewam bikin. Wê noqtê de ez ji cenabê te dom bikim. Niha Dewleta Tirkî û partiyên wî, partiyên ku sîstemê gelek cara navê Kurdistanê, navê Partiya Azadiya Kurdistanê dem dem derdixînin pêş. Ev bû du car e di parlamentoya Tirkiyê de navê Partiya Azadiya Kurdistanê derdikeve holê. Lê mixabin yekcana tiştê pir ecêb li Tirkiyê dimê. Çend roj berê li Başûrê Kurdistanê formek aborî çêbû. Di vê forma aborî de wezîrê aboriya Tirkiyê çûbû wir lê serok wezîrê Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesûd Berzanî axaftina xwe de got hûn derdikevin tên vira bazirganiyê bi me dikin hûn têkiliyê me yê aborî heye Lê mixabin di vir de hûn gelek cara şerm dikin navê Kurdistanê bînin devê xwe û di wê civînê de jî wer sarbûyînek çêbû. Niha eger hûn di têkiliyê we bi dewleteke ye û li wir bersîva ew ê pir bala min kişand yê Rêzdar Mesûd Berzanî got Di makzagona Iraqê de ev nava heyî lê hûn şerm dikin. Çi ye? Tu çawa şîrove dikî kek Henifî vê yekê? Belê. Kawayê serokê giştî hat ez darbe lê nekim ez ciyê wî bê. Çawa dengê tê niha? Ha erê te baş. Wala biburin biburin tabi ciyê niha ez lê min piçek problema internetê car cara çêdibe. Êdî em ê em ê hevdû îdare bikin. Belê ji bo mehkema girtinê ya derbarê pakê de û vê helwesta vê dawiyê a Lütfî Türkan û ew êdî niha divê em wêneyekê bibînin. Ew biryara Dadgeha Qanûna Bingehîn a ji bo budçeya pesinandina pejirandina budçeya pakê û piştî wê daxuyaniya Wezareta Navxwe ya Tirkiyê nîşana wê yekê Partiya Azadiya Kurdistanê partiyek yasayî ye derheqê wê de doz hatibû vekirin jî û her wiha navê Kurd û Kurdistanê bi navê Kurdistanê me di qanûnên dewleta Tirkiyê de bi cî kiriye di dokumentê wan î fermî de me bi cî kiriye û ev jî bo hemû Kurdistaniya destkeftineke. Helbete mesela dibên Kurdistan kê derê ye, ev minaqeşe gelek cara tê kirin. Dewleta Tirkiyê di vî warî jî cotstandartî tev diger. Bêyî şê wan, bê hesabê wan. Kurdistan heye ji dema Selçûkliya û Osmaniya û Îttîhat Terakî û dewlet damezrandina Tirkiye û Kemal Atatürk û heta vê dawiyê jî dewleta Tirkiyeyê di vî warî de çawa bê hesabê wê bi vî hawî tevdigere. Bixwaze dibe Kurdistan heye, nexwaze dibe tune ye. Lê ne bi xwestina hineka ye, welatek e û îro ev welata beşekî wî li Başûrê Kurdistanê dewletek federal ava bûye, ala Kurdistanê li wê derê fermî ye, rayedarên dewleta Tirkiyê li Tirkiyê jî li Başûrê Kurdistanê bi wê alê hevdîtina dikin, navê Kurdistanê wek fermî ketiye ewa destûra bingehîn a dewleta Iraqê û dinya giş qebûl dikin, serokên dewleta qebûl dikin. Di vî warî de divê em balê bikişîn ser xalekê. Lê xwedî derketina navê Kurdistanê û vî navî avakirina partiya gaveke dîrokî ye û ji bo hemû Kurd û Kurdistaniya derzek li vê sîstema yasayiya dewleta Tirkiyê dixe. Heqê me ye. Em vî heqê xwe bi kar tînin. Ne lutfa hineka ye, ne em li ber hineka digerin ka vî heqî bidin me nedin. Ev em kar vî heqê xwe bi kar tînin, heqekî me hatiye xespkirin. Divê vî hawî em vê perspektîfê li meselê binerin. Helbette siyaset piralî ye bi navê Kurdistanê jî partiyên Kurdistanî neteweyî hebin û şert hebin yan gişerdê wê ne pir ew jî bi navê Kurdistanê jî demna Kurda nav nexistiyê lê siyaseta Kurdistanî jî kirinin. Kurd divê bi aqilane hereket bikin, va tişna nedin beramberî hev, yekê nekin alternatîfa yekê ku îla ya ev ya ev. A muhîm perspektîf û nêrîn û bernameyî lê navê Kurdistanê lê xwedî derketina wê jî divê hemû Kurd û Kurdistanî di vî warî de dest bidin hev, piştgiriya hev bikin, piştgiriya va her çar partîna bikin ku ji bo Dadgeha Qanûna Bingehîn vê dozê betal bike, bisekinîne ku ev partî nên girtin ji ber ku dê rêyek mezin ji Kurd û Kurdistaniyan re bike. Ez dikarim bi vê ve girêdayî ez pirsekî ji cenabê te bikim. Bi îzna te ve. Hûn dibêjin partiya me partiyek yasayî ye lê di heman demê de hûn behsa meşrûiyetê jî dikin. Û em zanin ku di heqê we de daxistin dawa doza daxistinê vebûye û di heman demê de hûn dibên em dev ji navê Kurdistanê jî bernadin. Ez dixwazim hinekî tu van her sê hevoka şirove bikî. Yanî meşrûiyet û fermiyet û doza daxistinê ku navê Kurdistanê em bêjin qedexe bike û partiya we bigire hûn ê çi bikin û mesela ku hûn dev ji navê Kurdistanê bernadin wateya wî çi ye? Niha doza azadiya Kurdistanê dozek bi rê û rêbaz û amûrê xwe ve, bi şêweyê birêvebirina xebata xwe ve dozek berfireh û piralî ye. Û dozek wayê ku ne bes tu di nav wê xelekeya yasayî tenê karibe bi cî bikin, ne mimkun e. Doza esasê xwe dozek meşrû ye, binpêkirin û tunehesibandin û neheqiyek mezin li miletê Kurd û gelê Kurdistanê hatiye kirin. Divê ev bê çareserkirin. Divê miletê Kurd jî wekî hemû miletên dinyayê xwedî li welatê xwe bikaribe awayekî azad welatê xwe îdare bike, xwe îdare bike. Mesele esasê wê ev e. Ji ber wê jî doza azadiya Kurdistanê, doza mafê çarenûsiya miletê Kurd, doza statuyekê ji bo gelê Kurdistanê dozek meşrû rewayî. Partiya Azadiya Kurdistanê di hîjdeyê Cotmeha 2014 ewilî part kongre çêkir û partiya xwe îlan kir. Got va me partiya xwe daniye, em Partiya Azadiya Kurdistanê ne. Piştî ku hat damezrandin 30 roj derbas bû, yan nêz mehekê derbas bû me çû ji me got em ê yasayî jî vî heqê xwe bi kar bînin, em ê herin partî jî bikin yasayî wek dizanin li Tirkiyeyê damezrandina partiya jî ne bi îznê ye. Di yasayên Tirkiyeyê de valaya pir mezin hebû, ev pir muhîm e. Li 31 hemwelatiyên dewleta Tirkiyeyê bi bernama xwe û bi nasnameyê xwe darin ne Wezareta Navxwe ya Tirkiyeyê dosyayekê, faylekê teslîmî wezaretê dikin, divê vay me partiya xwe danî, ajor bira hewa jê hebe. Yani agahdarî ye. Ew jî belgeyekê didin te. Bi Tirkî divê ewraq teslîm alındı belgesi yanî dokumenta ewraq teslîm wergirtinê didin te ku tamam vay me dosya we girtiye. Ew belge fêliyatê de dibe resmî damezrandinê. Heta di hinek yasayên dewleta Tirkiyê divê pêwîstî bi vê jî nîne. Pêwîstî bi belgê jî nîne. Damezrandina partiya ne bi îznê ye, bi agahdarîkirinê ye. Welhasil nîhayeta wê di Partiya Azadiya Kurdistanê jî ewil wek partiyek meşrû xwe îlan kir, paşê aliyê yasayî jî di me çûwa heqê xwe bi kar anîn. Dewleta Tirkiyê paşê vê hesiya. Piştî ku em sê çar partî me rabû di vê valayê de bi navê Kurdistanê partî danîn, êdî wer kir hinek partiyên dî xwestin serî lê bidin, wezaretê de dosya wan jî, fayla wan jî negirt. Niha gelek partî bi vî hawî hene ku êdî fayla wan naxwazin bikevin vê prosedura yasayî jî. Ji ber wê Partiya Azadiya Kurdistanê partiyek meşrû ye, partiyek bêîteatiya sivîl e. Bi navê xwe jî. Niha me îro li gor qanûnên Tirkiyê way dewlet bêje û nikarin çêkir. Ev ay me çêkirî. Me çêkir, me fiîlî çêkir û em dimeşînin jî. Bêîteatî ye. Partiyek bêîteatiyê bi her avê xwe. Bi navê xwe, bi xebata xwe, bi bernameyên xwe. Bi wê manê yasayîbûn jî beşek bêîteatiyê ye ku em bikarin va yasana biguherin. Me ji dewleta Tirkiyê pir zelal gotiye. Qanûna madeya nodî ya qanûna bingehîn a Tirkiyê dibêje, Ew peymanên ku Tirkiye îmze kirinin peymanên navneteweyî, hiqûqa ji wan peymanina peyda dibe û qanûnên Tirkiye bên berî hev hiqûqa navnetewî derbas dibe. Pir zelal e. Pak jî li gor hiqûqa navnetewî partiye ku şîdetê bi kar nayne, şîdetê naparêze, tund û nefret û kîn û nîjadperestiyê jî nake. Ji ber wê jî partiyek meşrû ye di gor qanûna navnetewî jî de û bi wê mena xwe heger em lê binerin li gor madda nodî ya qanûna bingehîn a Tirkiyê jî pak partiyek yasayî ye. Em bi xwe hem yasayî nin, em hem fiîlî nin, em hem partiyek meşrû ku doza miletê xwe dimeşînin, partiyek berfireh e, partiyek bêîteatiya sivîl esas girtiye, pak ev e û me ji ber wê jî got yanî em navê partiya xwe naguherin, bernama xwe jî naguherin ji ber ku ev nav û bername keda 150 200 salî ya doza xebata azadiya Kurdistanê ye. Me got em ê li vê xwedî derkevin, dewleta Tirkiyê jî divê rêzê li vê bigire. Em îro jî wê dibêjin. Em îro jî dibêjin xalek esasî ew e ku divê dewleta Tirkiyê rêzê li partiyên bi navê wan Kurdistan heye û rê ew qedexe û astengiyên ser navê Kurdistanê li her derê çi li parlamentoya Tirkiyê çi di qanûna bingehîn çi di yasayê dî divê ji holê rake. Bi wê manê jî Partiya Azadiya Kurdistanê di vê xebata xwe dimeşîne. Belê. Gelek spas Serokê Giştî. Niha ez ê pirsa dudiya yan jî mijara didiya Wek ku tê zanîn demeke dûr û dirêj bû pirsa ji qewlî qaşo ji qewlî wan partiyên Tirkiyê ve pirsa Kurd ku em dibên pirsa Kurd û Kurdistanê em bi heva girê didin nedihat rojevê. Lê wan partiyê ku digotin yek dewlet, yek milet, yek al, yek welat hema ji nişka ve di van demê dawî de behsa pirsa Kurd kirin, hineka got pirsa Kurd heye û em ê çareser bikin û û hineka heta partiyekê got em ê bi zimanê Kurdî bikin zimanê perwerdê û dû re Birêz Erdogan derket got pirsa Kurd hebû lê me çareser kir êdî tune ye. Û Bahçelî jî got wele ji xwe pirsa Kurd diye tiştek tune ye. Îcar CHP û Gelecek û Deva jî dibêjin pirsa Kurd em ê çareser bikin. Gelo ev helwesta wan Taktîkekî ji bo hilbijartinê ye yan stratejiya xwe guhartin. Di wî warî de em dixwazin şiroveyê te bibihîzin. Helbete niha ev partiyên ku em behs dikin, partiyên ku dixwazin dewleta Tirkiyeyê bi vê sîstema xwe yê heyî çi bi rêvebiriyên cuda cuda jî bin, sîstemê cuda cuda jî vê dewletê bi rêve bibe û hebûna vê dewletê diparêzin, siyaseta dewletê diparêzin li derve û li hundir. Bi wê manê divê em berî her tiştî wê tespîtê bikin ku ji aliyê Kurd û Kurdistaniya ve ew terefek in. Ew ev behsa tifaqa milet û tifaqa cumhur dibin. Ew aliyê dewleta Tirkiyê ne ku dixwazin dewleta Tirkiyê bi rêve bibin. Em jî aliyek in. Em jî aliyê ku miletê Kurd û gelê Kurdistanê. Wek terefekî divê em xwe ewlî bi vî çavî li meseleyê binerin. Niha partiyên ku em behs dikin dem dema bi rastî êdî wek zemînek şematok e. Carna tu lê nere partiyek li wî kujî, paşê tê vî kujî, dare wî aliyê dî gava AK Partî hat ser hukum got ez mesela Kurda ez qebûl dikim, realîta Kurda got em ê gava bavîjin û heger em aliyê ew ê lê binerin jî di dîroka dewleta Tirkiyê di 98 salî de cara yekem e ku partiyekê beşa zimanê Kurdî di unîversîte de vekir, televîzyonek Kurdî vekir, dersa Kurdî kir, dersa bijarte li mekteba di dîroka dewleta Tirkiyê cara yekê ewil bû AKP kir. Û ant ew sondxwarina zaroka ku di mekteba ça destpêkê sibehî spêdê dixwendin ew ji ort ji qanûnê rakir. Niha îro gitu lê binere di wê demê jî de partiyên dî li hember derdiketin. Îro tiştê ku em dibînin î de AK Partî û MHP hatinin zemînek zêdetir li ser parastina sîstema nijadperestiya dewleta Tirkiyê hîn tundtir lê CHP û Deva Partî û Gelecek Partî wan jî wek dixwazin divên em vê pirsê em ê çareser bikin. Di vê meseleyê de divê em aliyê Kurda ne ew bin reaksiyoner û rediyecî bin. Em em terefek in, em xwediyê miletê xwe, welata xwe in ser çava. Tu dewlet î, tu aliyê dewletê yî, tê tişkî çareser bike were, were em bipeyivin hûn ê çi çareser bikin, hûn ê çawa çareser bikin. Em nebêjin wele hûn derewa dikin kalkê we, pîrka we, koka we berê va digotin û dewleta we va digotin û niha hûn derewa dikin. Na, belî CHP damezranêrê vê dewletê ye û heta îro tu xêrek wê ji miletê Kurd nebûyî ji xêndî zerar û neheqî û îmha û asimilasyonê rast e. Ev partiyên ku îro AK Partî ji siyaseta CHP jî paşçetir ketî bi gotarê xwe bûye hema hema ewa nîjadperestiya MHP û ewa Kemalîzmê têkel kiriye. Ji ber wê divê em pir awayekî sakîn meselê binerin. Em em wek miletê Kurd dibêjin ser çawa nihayeta wê em ê bi wer rûnîn. Nihayeta wê em ê ya li hemberî me 5 sal, 10 salê dî, 20 salê dî belî nabe. Dinya zû tê guhertin. Miletê Kurd her ew li ser masê ev mesele bê çareserkirin û em dixwazin bi çavdêriya dinyê jî de be. Em çarûnîn yani ya li hemberî me ya AK Partî hebe ya CHP hebe ya DEWA hebe ya İYİ Partî ya belkî MHP hebe ya partiyek berdewamiya vana hebe. Divê ewlê em vê realîteyê bizanin. Yani dewleta Tirkiyê dê va partinê xwe bi sîstema xwe li ser masê rûnî. Ji bo wê em em jî pir zelalî dibêjin. Em dê giştî di vê noqtê de ez dixwazim têkevim navbêrê û tiştekî bipirsim. Niha hin doralî dibêjin CHP gihayî encamekî ku êdî bi paradîgmayên berê siyaseta wan nameşe. Daxuyaniya serokê CHP yê vê tayê jî derket ortê divê em ê aştiyê bînin vî welatî. Lê tarîxa siyasî ya Tirkî di hilbijartinê wan de mirov yekzan an tişta dişopîne yek dibê reş yek êdin dibê spî êdin dibê spî êdin dibê reş. Lê di vî warî de gelo ev gotinên Kiliçdaroglî cenabê we çiqas samîmî dibîne ew ê karibe li paş va gotinên xwe bisekine ya jî wek taktîkeke ku dixwazin Erdogan ji desthilatdariyê daxînin projakî wan wer heye. Cenabê te çawa şîrove dike? Yani em dikarin ji giştê heye. Ev tiştê ku hûn behs dikin niha mesele helbete siyaset bes bi samîmiyeta û bi ew ê neyê meşandin bi aliyê rêvebirên dewleta de. Li gor konjukturê yê, li gor hêzê yê, li gor berjewendiyê wê demê nin. Îro CHP bi vê bernama xwe û bi vê siyaseta xwe heta îro meşandiye diyar e ku dê nikaribe vê mana ku em dibên pirsa Kurd terîf jî bike û riya çareseriyê jêr veke. Lê heger dibêje, heger îro Kiliçdaroglû dibêje em ê vê meselê çareser bikin, em jî dibên fermo. Fermo em ji Kiliçdaroglû me gelek cara bang jî kirî, me gotî fermo ewilî ka pirsa Kurd çi ye, hûn çi jê fêm dikin, ji me re terîf bikin û ka bernama we çi ye. Em pir zelalî dibêjin, em red nakin. Heger, heger û wek Partiya Azadiya Kurdistanê jî Me di kongra xwe yê duwemîn 2020 de, dawiya 2020 de, me bernameyek daxwazên acîl. Ku îro dikare bi cî bibe, pêk bê û di qanûna bingehîn jî di îro kare hinek guhertin çi me waya pêşkêşî raya giştî kir. Me ew biryara xwe stend û gelek cara jî me behsa wê kiriye. Niha em ji Kiliçdaroglû jî re, ji Babacan jî, ji Davutoglu jî re, heta ji AK Partî û ji partiyên din jî re em pir bi zelalî dibêjin. Pirsa Kurd û Kurdistanê belî ye. Pirsa mafê çaresiya miletê Kurd e, pirsa statuyek siyasî, millî, coğrafî ya Kurdistanê ye, pirsa xwe îdarekirina gelê Kurdistanê pir zelal e. Û li Tirkiyeyê jî pirsa mafê kulturî û ziman û û li cihê Kurd lê zêde ne pirsa xwe îdarekirina Kurda ye. Du mijarên cuda ne. Kurdên Tirkiyê pirsgirêka wan cuda ye, Kurdên Bakurê Kurdistanê cuda ye. Lê bi giştî pirsa Kurd û Kurdistanê tarîfek wê heye. Em dibêjin li ser vî esasî fermo fermo em tiştê îro karibin bi cî bibe, pêk bên. Em dibêjin hebûna nasnama Kurdî di anayasa di qanûna bingehîn a Tirkiyeyê de bi cî bibe. Baş, Serokê Giştî bi îzna te be em ê werin wê derê. Ez dixwazim ez dixwazim bi vî girêdayî paşê ya vekim. Na em ji CHP jî re, ji Davutoğlu jî re, ji Kiliçda ji Babacan jî re pir bi zelalî dibêjin. Fermo em ne pêşhukmîn in. Heger bi rastî jî bernameyek wê çareseriyê ji bo pirsa Kurd hebe, çi yê ji me re bêjin, ji raya giştî re vekin û werin em minaqeşe bikin. Werin ew rê bila vebe ku em bikaribin rê lê lê helwestên ku heta îro hatiye wê baweriyê helbete nade ku ew ê ev partîna bi vê şêweya xwe, bi vê terza xwe, bi vê rabûna xwe vê meselê çareser bikin lê em wek aliyê Kurda heger em aliyê Kurda, aliyê Kurdistanê em bibin yek, em da ser çend daxwazên esasî maqûl hêza xwe bikin yek û em bibin terefek divê em jî hazir bin bi gişare rûnîn. Em nebêjin vaya berê wa gotî nizam ew ê neke bike samîmî ne samîmî ye. Evana di di xebata netewî de ne hewceyî hûn dizanin ya roj tê li başûrê Kurdistanê Saddam Ew ê qatîlê ku Enfalê de 182 hezar Kurda bû, ê 8000 Berzaniya bû, ê 5000 Feyliya bû, ê dî yanî bi hezar bi sed hezaran Kurd kuştibû. Paşê dawiya dawiyê de birêz Mesûd Barzanî, birêz Celal Talebanî çûn wî dîtin û xwestin rê. Yani nihayeta wê em ê bi dewleta Tirkiyê li ser masê rûnîn û divê em amade bin, divê em bizanibin em alî yek in. Problema me giş ev e, em li ser daxwazê xwe wekî tev nagerin. Em ji xwe fedî dikin siyasetan, em şerm dikin, em xwe vedişêrin. Bi gelek navên cuda cuda em nasnama xwe yê neteweyî em di siyasetê dernaxin pêş û em bi bi rastî jî dibe patînajek û û keda me jî beravê diçe. Ji ber wê kî çi dibêje bila bibêje em hazir in, em terefek bin û daxwazê me jî zelal bin, em hazir in bi her kesî rû. Belê. Ez dixwazim pirsekê bikim. Niha di van rojê bihurî de Kiliçdaroglu di beyanatekî xwe de got wela pirsa Kurd heye em ê çareser bikin û mixatab jî HDP ye. Lê Sezai Temelli ku hevserokê HDP'ê kevn Ewî jî derket got, Na bavo got em muxatab ne em in, muxatab Îmralî ye. Gelo di vî warî de hûn ê çi bêjin? Belê niha Kiliçdaroglu got mesele dê li meclîsê li parlamentoya Tirkiyê bê çareserkirin û di vê meselê jî de muxatabê me HDP ye. Paşê Sezai Temel jî got muxatab Îmralî ye. Niha ewilî em divê zelalbûnekê di meseleyê bikin ku mesela Meclîsa Tirkiyê, Meclîsa heyî ya îro bi vê şêweya xwe, bi vê destûra qanûna bingehîn a Tirkiyê, bi vê rêbaza hilbijartina û qanûna parlamentoyê û va yasana ne ciyê çareseriya pirsa Kurd e, pirsa Kurdistanê. Pir zelal e. Bifikirin ew meclîs, meclîs te dîl welata a herî bilind e. Gerçî îro sîstema serokatiyê li Tirkiyê çêbûye û minaqeşa kiriye. Lê meclîsa wî miletî, wî welatî çi ye? Temama ew ê ki qanûna ew li wê derê derdixin û îrada miletekî li wê derê temsîl dibe. Lê îro em dizanin yanî tu kesekî dari parlamentoyê ne bi nasnama xwe yê kurdî, bi nasnama xwe yê erebî, bi nasnama xwe yê suryanî, ermenkî ya jî bi çi etnîsîtê bi wê naçe. Ewla ewil li sondekê mere didin xwendin ku ez Tirk im û ez ê li ser wê ew bikim. Ya dudiya li wê meclîsê divê zimanê Kurdî çaxa tê axaftin di qeyda de divê zimanekî ku kes nizane çi ziman e. Tirkî dibên bilinmeyen dil. Ê baş e yanî heger cîkî ku Kurd nikare zimanê xwe bipeyvine çawa mesele li vê derê bê çareserkirin? Navê Kurdistanî vê danû qanûn derxistin a meclîsê navê Kurdistanê kî bi kar bîne 10,000 ew perê Tirkî ew ê ceza bidin. Ev bi xwe ne hewcî tu gengeşiyayî, ne hewcî em behsa sondê bikin, dewleta Tirkiyê bikin. Ev nimûne bi serê xwe diyar e ku vê derê ne cê çareseriyê ye. Cê ku zimanê Kurdî lê nê qebûlkirin ew ê çawa pirsa Kurd bê çareserkirin? Em ew tiştê dî jî em dîn nalî. Ya dî wek me got bi îrada miletê Kurd jî naçi wê derê ew mineqeşeyek dî ye. Lê bi vê ewa xwe bi vê rewşa xwe heyî heta ku ev qanûn hebin, ev destûr hebin, destûra qanûna bingehîna Tirkiyê hebin, ev siyaseta dewleta Tirkiyê ya înkar û asîmîlasyonê û ev şer hebin, a bi vê mantalîtê ev meclîsa Tirkiyê ya heyî ne mumkin e bibe cê çareseriya pirsgirêka. Ew wek got em ê gavek dî behsa daxwazên xwe acîl bikin, ew daxwazên acîl cî bibe, kanûn û destûrê hindek guhertinên esasî bê kirin ku miletê Kurd û welatî wî bê qebûlkirin û mafê me esasî bên qebûlkirin zimanê wî li ser wê de mere kar hindek tişta. Niha Serokê Giştî Rêzdar Mustafa Özçelik ez dixwazim têkevim navbêrê tiştekî ji cenabê te bipirsim. Aktuel siyaseta Tirkiye ya Bakurê ya li Bakurê Kurdistanê hin tişt tê peyvandin. Niha berî em derkevin bernameyê jî min çav avêt li bernama we mêze kir. Bernama we di pirsa statuyek çawa, îdareyekî çawa, tarîfekî çawa de pir zelal e. Mirov wê ew ê. Lê em zanin ku ev tiştana riyekî dirêj didomî. Gava di cenabê te jî got 5 sal 10 sal şûnde em kanin bi partiya re partiyên ku temsîldarên dewleta Tirkiyê wan re rûnin vê meseleyê çareser bikin. Lê siyaset valayê qebûl nake. Yani di kongra we ya duyemîn de jî we hin biryarên ji daxwaziyên lezgînî pêk dihatin wegirtin. Ji bo wan daxwaziyê we bi cî bibe ew daxwaziyê we yî lezgînî ku em dixwazin cenabê te anka jî ji temaşevanê me re dubare bike. Ji bo ev daxwaziyê we yî lezgînî bi cî bibe hûn ê stratejiyekî çawa riyekî çawa hilbijêrin ku hûn ê karibin ev daxwaziyê xwe yî lezgînî têxin rojeva raya giştî ya Tirkiyê û hemû Kurdistanî li vê daxwaziyên lezgînî xwedî derkevin. Hûn çawa dinirxînin vê ew ê fermo Rêzdar Mustafa Özçelik em cenabê we gudarî bikin. Belê ez pirsa dî hema çend cumla bim derbasî bêjim na mesela me hatabiyetê de yan cê çareseriyê vî halê xwe ne meclisa Tirkiyeyê yanî meclisa Tirkiyeyê divê ev daxwazên esasî yên Kurda ê Kurdistaniya di vî warî de gav gav nibê avtin ku parlamento jî ewa xwe bê biguhere. Dîsa yani divê em rastiya wê bibînin yani pirsa Kurd û Kurdistanê pirsa mafê çarnûsiyê ye em xwe pak dibêjin statuyeke siyasî neteweyî lê mafê çarnûsiyê federalî konfederalî serxwebûnê em îro federaliyek ser esasê hebûna du mileta û du welata û du parlamentoya şirîkatiyeke em pêş vêya jî em dibêjin em hazir in. Li ser vî esasî lê dikare bê çareserkirin lê beriya wê daxwazê acîl hin ke rêj vê xweş bike. Rêj vê çareseriyê xweş bike. Muxatabiyet jî niha Sezai Temelî dibê muhatab Îmraliyê esasê xwe di vir de piçek mesele têkel jî bû beriya Sezai Temelî jî yanî hemû serokên ê bûne serokê HDP gişa digot. Îrade Kandîl çîke Îmralî gişa digot. Yani ne îşê Sezai Temeliyê. Wî jî tiştê berê hatî gotin dubare kir lê mesele wek bes wî gotibe di raya giştî cî ew xelet e. Temama rêvebirên HDP vê dibêje û xelet e. Yani pirsa Kurd û Kurdistanê muxataba wî beriya her tiştî gelê Kurdistanê ye, nûnerê wî siyasî, sivîl, kesayetên ku qebûlbar in, civat hemû pêkhateyên civata Kurdistanê ye, divê bi awayekî rêj vêyar vebe ku ez wek Partiya Azadiya Kurdistanê. Ez hîna nikaribim min qedexe bikin partiya min bigirin. Yekî ala Kurdistanê destî wî de cezayê bidinê. Parlamentoya Tirkiyê bibêje Kurdî zimanekî kes nizan çi ziman e, vê derê muxatabiyeta wê çi bi? Kî ye vê ez muxatabim? Ji ber wê jî divê adresên xelet nê nîşandan. Ne HDP muxatab e, ne Îmralî muxatab e, ne partiyek tenê bi serê xwe ye. Gelê Kurdistanê û bi rastî hemû pêkhateyên xwe bi gelê Kurdistanê divê pêvajoyek maqûl vebe. Çareseriya çareseriyek maqûl vebe, ew jî bi qebûlkirina miletê Kurd û bi zimanê wî û hebûna wî di destûrê bi cî bibe. Ev daxwazên ku Partiya Azadiya Kurdistanê di kongra xwe yî 2020 de a duyemîn danî, me tiştek tespît kir. Me got doza Kurdistanê terîfa wê belî bernama me de. Lê ji bo em rê li ber çareseriya pirsa Kurd û Kurdistanê vekin, divê ji îro ve hindek tişt bê kirin. Divê ji îro de em bikaribin wê zemîna çareseriya siyasî xurttir bikin. Ji bo wê me pênc hinek xal me danî li me daxistî pênc şeş xalên esasî. Yek, em divê nasnameya miletê Kurd divê di kanûna bingehîn a Tirkiye bê qebûlkirin, di yasaya de bê qebûlkirin, garantî bê dayîn, ew navê Kurdistanê û hebûna Kurdistanê û qedexeyê li ser wê giş divê ji holê rabin, dewleta Tirkiye divê qanûnê xwe û destûra xwe li gor bê biguhere. Em dibêjin zimanê Kurdî divê zimanê fermî û perwerda zimanê Kurdî jî divê wek fermî bê qebûlkirin. Helbet li Bakurê Kurdistanê dê zimanê bingehîn be, li derê dijî li hinek ciya li Tirkiyê ew tê guhertin cê Kurd lê zêde min kare perwerde ew jî bibe zimanê esasî lê derê dî de fêrbûna ziman ev lê bi giştî perwerda zimanê Kurdî divê bê qebûlkirin. Ew peymanên ku dewleta Tirkiyê îmze kirinin ew peymana rêvebiriyên xweseriyên Ewropayê, peymana mafê mirovayê a Ewropayê, beyanameya netewên yekbûyê, be ew peymanên ku mafên kulturî û însanî gelek peyman hene. Dewleta Tirkiyê vana giş îmze kirine lê bi cî neanînin. Divê vana bi cî nin şerê xwe rakin colê. Mesela azadiya fikrî û ramanî û rêxistinî divê muheqeq bê qebûlkirin û di qanûna bingehîn a Tirkiyê bi cî bê cîkirin, partiyên Kurdistanî û partiyên dî bikaribin ew bikin bên damezrandin û hemû girtiyên siyasî û ê ji ber fikrên xwe ji ber gotinên xwe cezayên derheqê wan giş divê betal bibin, her kes karibe azadî vegere welatê xwe jî. Ev çerçewa giştî me danî, ev daxwazên acîl yên ku em îro bi raya me piraniya pêkhateyên Kurd, Kurdistanê dikarin li ser va xalna bi perspektîfeke neteweyî ku rê ji ber çareseriya pirsa Kurd û Kurdistanê veke, em dikarin bên cem hev û em civata xwe li dora va daxwazina heger em bikaribin bicivînin, divê em bêjin ku heger qanûna bingehîna Tirkiyê de guhertin çêbê ev daxwazê me bira ewilî tê cî bibin wê gavê em ê jî gavek zêdetir pêş de bavîjin. Helbette ev pirsa Kurd çareser nake lê îro dê gelek rêyek baş ji me jî veke, ew ê riya çareseriya siyasî û diyalogê jî veke. Bi wê maneyê em Partiya Azadiya Kurdistanê divê em ji vê re hazir in. Em dibêjin bi dewleta Tirkiyê rayedarê wê partiyê wê kî dibin bibin. Em dibêjin fermo ez di vir de dixwazim bi îzna te ez pirsekî bikim. Gelo muxatabê van xwestekên we yî acîl kî ne û hûn ê bi serê xwe ber bi wan de herin yan hûn hûn ê hevpara ji xwe re çêkin? Ez dixwazim di wî warî de jî tu hinekî şirove bikî. Muxatab pir zelal e, dewleta Tirkiyeyê ye. Rayedarên dewleta Tirkiyeyê ye. Êdî li ser hukm kî hebin, heta bi partiyên xwe ve, bi dezgehên xwe ve giş muxatabê me. Em jî wek miletekî, wek gelekî em muxatabek in bi partiyên xwe, bi dezgehên xwe, bi sîstemê xwe, bi kesayetê xwe. Dewleta Tirkiyeyê jî bi partiyên xwe û sîstema xwe û bi dewleta xwe muxatabek in. Divê em vî hawî heta bikaribin jî Gava em aliyê Kurda, aliyê Kurdistanê li ser wan daxwazên acîl em bicivin û em em destê xwe bidin hev divê em ji xwe li Tirkiyê jî dosta çêkinê. Muheqeq ew ê ku va daxwazên me qebûl bikin henin, potansiyelek a li Tirkiyê jî heye. Em çiqasî bikaribin li Tirkiyê jî piştgir û alîkir û dost û hevalbendên va daxwazina zêdetir bikin, dê hêza me xurttir zêdetir bibe, em ê hîn bihêztir bibin. Ji bo wê Ewila ewil divê em xwe wek terefekî bibînin. Em ranebin potansiyela xwe û keda xwe di navê siyasetên xelet de wek mesela îro HDP 5-6 milyon raya distîne û Kiliçdaroglu divê ji ber wê divê muxatabê mesela çareseriya Kurd me HDP yê lê HDP bi xwe xwe partiyek Kurdî Kurdistanî tarîf nake divê partiya Tirkiyeyê min lê di bernama xwe jî de mixabin pirsa Kurd û Kurdistanê jî tarîf nekiriye çareseriya wê jî tarîf nekiriye ew jî trajediyeke dî ye ji alîkî ve ji bo wê em dibêjin problema Kurda yek jê ev e Kurdistaniya 98 sal bi hezar sed hezaran însan me bedel daye zimanê me hîna qedexe ye ji ber ku em ne teref in. Kurd nod ji sala 46 vir di çaxa pirpartîtî li Tirkiye çêbûye aktörê esasî yê bibûrin faktörê esasî yê ku yekî ji ser hukm dadixe yekî dîtîne yekî dadixe yekî dîtîne faktör lê ne aktör e ne aktör e ne xwediyê xwe ye. Em ê yekî bişînin yekî bînin sıfıra sıfır. Destê me de tiştek tune ye. Îro jî îro jî awayekî dî hinek dixwazin vê dewam bikin. Em em jêr bin bes e bes e. Fermo em îro jî dibên guhertina iqtidara îro destê Kurda de ye. Berê ji destê Kurda de bû. Lê ka Kurd çi bi dest dixin? Ji ber ku Kurd ne Kurd in. Kurdistanî ne terefek in, em nikarin tişkî bi dest bixin. Îro kilît esasî ev e li ser van daxwazên me acîl, maqûl, li ser perspektîfa ku rêj wê çareseriyê veke, ne ku riya çareseriyê bixetimîn û bihelîne. Rêj çareseriya pirsa Kurdistanê Kurdar veke, em ser wa daxwazina Kurd bên cem hev, a wê gavê jî em hazir in bi hemû partiyên dewleta Tirkiyê jî rûnîn, em dewlet dewletê jî. Lê wek pak me biryara xwe daye, em ê va daxwazên xwe em ê herin, em ê herin bi AK Partî jî re, bi CHP jî re, bi Davutoğlu jî re, bi Kiliçdaroğlu jî re, bi Babacan jî em ê temama partiya û rêveberê wan re em ê daxwazê wek nûnerê miletê xwe nem ewa îro hûn hazir bin va daxwazina bikin fermo em ê dezgehên sivîl re ê aliyên Tirka em ê ê aliyê Kurda jî gelê xwe re em ê va xebatnê xwe bimeşînin me di wî warî de em em zelal in. Niha Rêzdar Mustafa Özçelik em zanin ku partiya we li Bakurê Kurdistanê hişmendiya siyasetê guherand. Bi helwesta xwe, bi kiryarên xwe, bi pratîkê xwe we gelek tişt. Cenabê te bîsek berê wexta behsa daxwaziyên lezgînî kir. Tiştek di wê navêrê de bala min kişand. Ev du partiyên vê taliyê ji AKP veqetiyane û di siyaseta wan û tespîtê wan î maf û azadiya Kurda gavên ber bi pêş davên. Wek dema damezrandina AKP gelek gavên erînî da yek dibê perwerda zimanê zikmakî em ê têxin makzagonê êdin dibê mehvê miletê Kurd dibê were dayîn. Partiya partiyên wek Dewa, partiyên wek Gelecek bala min kişand çapemeniyê de ziyareta partiya we kirin. Gelo hûn difikirin partiya we îadeyî ziyareta van partiyan bike û hûn rê vekin hûn tiştekî wer difikirin? Belê Deva Partî û Gelecek Partî li Diyarbekir bi teşkîlatên me li Amedê ziyaret kirin. Me wek Partiya Azadiya Kurdistanê ji bo ku ev daxwazên xwe bernama xwe daxwazên acîl em bi partiyên Tirkiye re em bi parve bikin me biryar stendiye ne bes îadeyê ziyaret lê em ê wek nûnerên miletê xwe ne nem em ê bibêjin vay daxwazên me acîl ev in heger hûn va daxwazên acîl qebûl bikin û bi awayekî bi hev re em rengekî bidinê di qanûna bingehîn a Tirkiyê di yasaya Tirkiyê de bi cî bibin em hazir in bi we re di nav diyalogê de bin û em ê jî heger hûn gavekê ber me bavîjin em ê jî bi vî hawî du gava ber we bavîjin bi vê perspektîfê em em ê bixwazin bi bi serok komarê Tirkiyê jî bi Recep Tayyip Erdogan bi Kiliçdaroğlu Babacan bi Davutoğlu bi Saadet Partî bi Partiya Gişa re em ê hevdîtina bikin em ê HDP jî re ev ê xwe bibêjin daxwazê xwe bibêjin wek aliyê ku divên em ewa Tirkiye nin. Em ê bi gişa re danûsendinê xwe bikin di vî warî de û divê em bikin jî. Em tişkî em jê bitirsin û fedî bikin tune ye. Em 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 ê nûnerê em ê herin bi dewletên cîhanê jî li Tirkiye û ew ê bi sefaretên wan, konsolosên wan li dinyê jî de welatên cîhanê jî de em. Heta ji destê me bê em ê vê bernama xwe pêşkêş wan bikin. Em ê bêjin em ji pirsa Kurd û Kurdistanê vê fêm dikin ku çareserî li ser esasê mafê çarnûsiyê bi lê îro tiştê bê kirin ev in û em hazir in heger va gavna di qanûna bingehîna Tirkiyeyê de wek qismî jî bê guhertin û va talebê me bi cî bibe em ê jî vêya erênî bivînin. Em ê bi geleka diyar divê em bivînin jî. Yani em ê wek pak jî bikin, em ê bixwazin, em ê bixwazin Kurd piraniya Kurda em bên cem hev, em wek terefekî de herin bi va alîna re hevdîtina bikin. Niha Rêzdar Mustafa Özçelik gelek cara di raya giştî de spekulasyon çêdibe. Hûn mesela gava di we got em ê em dixwazin bi her kesî re hevdîtinên bikin. Lê divê Kurd wek terefek bin. Niha bi ya stratejiyekî nû. Berê Kurda piştgirî dida AKP, dida CHP lê hûn anka stratejiyekî nû davên ortê hûn dibêjin em wek Kurd wek teref kî daxwaziyên me we rêkî jî hilbijartî daxwaziyê lezgînî kî qebûl bike em ê piştgiriya wan bikin. Ev tiştekî nûyê di siyaseta Tirkiyê de hûn dibên em kanin bi ji AKP bigire heta HDP partiyên Tirkiyeyî em kanin bi wan re hevdîtinê bikin. Viya rêkî nû Pirsek min gelo hûn ê ev hevdîtinana wek Partiya Azadiya Kurdistanê bikin ya jî hûn ê destpêkê bixebitin ku terefekî Kurd konsensusekî di nav Kurda de çêbin wek alî Kurdî hûn ê biçin hûn çawa difikirin vê? Rastî ev ne alternatîfê hev in, her du jî dikare bi cî bibe. Em wek Partiya Azadiya Kurdistanê di vî warî de me hindek gav avîtî, em ê bixwazin bi hindek partiya re hevdîtina bikin. Ka bi ser keve çawa dibin gor pêvajoyê, lê paralela wê jî di niha em bi partiyên û grûbên Kurdistanî re ewek me heye, wek hevkariyek me li ser xebatên rojane heye, em dixwazin vêya pêşdetir jî bibin, em ê bi wan jî re yanî destpêkê de em in pêl Kurd, PSK'yê, Tevgerê, PDK Bakur in, ev grûbên dîn in, em dixwazin aliyê Kurda ewilî em hawakî li ser esasna bên cem hev hêdî hêdî em vêya malî civata xwe bikin. Gava xelkê me lê xwedî derkeve dê ferq bibe. Helbete ya pêş de a muhîm ew e ku em bikarin terefê Kurd û Kurdistanê, pêkhateyên Kurdistanê, tabi ne ê Kurd, çawa em dibêjin Kurd wek Kurdayî, lê terefên civata Kurdistanê li ser va daxwazên maqûl, em va daxwazê xwe bidin pêş û em bibêjin em hemberî şer in. Şerê îro heyî dewleta Tirkiyê divê operasyonên xwe bisekinîn, divê şerî rawestîne û ev jî daxwazek me yê esasî ye, lê pir bi zelalî em dibêjin. Hebûna miletê Kurd, Zimanê kurdî, fermîbûna wê, ev mafên ku em dixwazin heqê kesî tune bi bi hebûn û tunebûna şerî girê de. Şer nesekin ez vî heqî nadim we ya jî ez ê vê bikim ka vî şer ez ê şer bikim vî heqî na. Em dibêjin evana bê qeyd û şert bê ku hindek bi şer girê din bi tunebûn hebûna şer girê din divê va daxwazina bi çî bibe. Di rojên pêş de em ê bixwazin ev çê îro Îro kilîda esasî ev e. Partiyên ew ê derkevin. Hinek ji bo hilbijartinê bixwazin rayê Kurda zêdetir bistînin va bivên em ê çareseriyê bînin, em ê gavna bavîjin. Tu hebe, tu terefek bi ev gotinê wan ya wê li erdê keve ya jî ew ê mecbûr bibin. Tam di vir de ez dixwazim pirsekê bikim Rêzdar Mistefa Özçelik. Niha di pratîkê de jî derket holê ku Ew rikeberên hev Tifaqa Cumhur û Tifaqa Milet dengê wan a nêzî hev in. Wisa xwanê dike ku dengê Kurda wê bibe tayînker di hilbijartinên pêş de ê serokkomariyê û filan. Îcar di hilbijartinên borî de jî me tiştekî dî. Ew HDP rabû Kurda ber bi CHP re ber bi li Stenbol ber bi em bêjin kandîdê CHP'ê belediyê re şand û bi dengê Kurda Ekrem İmamoğlu bû serokê şaredarê belediya Stenbolê. Lê piştî ku kar kir Ewilê wexta ku hat Diyarbekir wênekî Mistefa Kemal hanî û diyarî HDP'yiya kir. Ez dixwazim şiroveyên te li ser vê meselê jî. Niha partiyên Cumhur û partiyên Millet her du tifaqa tiştê wanî bingehîn ê li hev kirî henin. Giş dibêjin yek milet, yek welat, yek dewlet, yek al. Giş siyaseta derve de 90% piranî jî li hemberî Kurda li Rojava û li Başûr û li derê Rojhilat û li Bak siyaseta Kurda de hema hema 90% wek hebin nuans ferq heye. Ya dî di qanûna bingehîna Tirkiyeyê de ew madên ewil hema dan giş wek hev difikirin. Niha ferqiya wanî ew şeş partî ji bo xebata sîstema parlamenteriyê care dî vegerîne. Berê parlamenteriyê hebû, niha li ser wê dixebitin. Di tiştên esasî de heger em bi awayekî bi rastî jî him bi hişmendiyek dîrokî him jî bi çavekî îroyîn lê binerin, ferqek esasî di navbêna wan tune di çareseriya pirsgirêka demokrasiyê jî de yanî pir ferqek mezin navbêna wan tune ne. Mesela ku Kurd berê wan kî bide kê derê min bîskadî got ji 46 heta îro her wer bûye. Carna jî carna jî êdî kêr dayî hestî Kurd hema Kurda gotî bila ev here bila bila kevir were. Yani carna Kurd anînin wê merhalê maalesef her wer dibe. Yani li Kurda ne mesela siyasetvanê Kurda tenê li civatê wer dikin ku dibêjin hema bila evê heyî here kî tê bila bê. Îro jî hêdî hêdî ber wê ew ê bidiçe. E çaxa wer dibe jî tu carna nikare kontrol jî bike. Heger te siyasetek xurt, aqilane û hişmendiyek netewî dûrbîn bi te re tune bi wek hêzên siyasî û tu nikar bi civata xwe jî di vî warî de kontrol bike xelk darin hema wek dibêje ehwenî şer xelk darin dengê xwe din ya jî wê çaxê hema ê êg êg li ser hukm çixwa zulm kiribe hema dibir ev here. Dewleta Tirkiyê xwe di vî îşî de her daîm çerqa xwe nî dizîvirîne. Ev jî aqiliyeta dewletê ye. Yani dîqat bikin yek dixetime alternatîfê hene. Yani tu carî dewleta wan têk naçe. Îro jî îro jî dixwazin ber wê meseleyê ve bibin. Siyaseta ku em ji bo wê dibin Kurd divê bin teref. Em em teref in lê em her daxwazê miletê xwe cemê lê xwedî derkevin. Em daxwazên xwe îro çi miletê min eleqedar bike ez wek pak ez ê lê xwedî derkevim. Ez nabêjim ev ne pirsgirêka min ê îro ye û pirsa min ku Kurdistan an jî Kurdistanê tenê hal bibe çar di ser xwebûn û dewletbûn û federaliya Kurdistan na. Îro ji îro ve çi ji bo min lazim be ez ê lê xwedî derkevim lê bi hişmendiyek ku ez bikaribim bi bi doza miletê xwe bi çareseriya miletê xwe bigirêdim. Hûn mesela ev çend berê çend roj berê HDP bi divê tutun belgesî yani em ê werin wîrê serokê belgenameyek îlan kirin. Niha em em dibînin siyaseta ku îro HDP jî dimeşîne. Cumhuriyeta Demokratîk û welatê hevbeş û vê êdî êdî Kurd Kurdistanî divê bivêjin bes e. Kurd çawa Kurdistanê ez behs dikim xelkê me, pêkhateyên me, ew ên ku di nava HDP'ê de bin, ew ê pakî bin, ê Kurd bin. Welat yani sîstema welatperwer ser hişmendiya welatperwerê divê hêzê xwe bikin yek. Divê dev ji vê sîstemê berdin. Dev ji vê hişmendiya ku xwe di navê Tirkiyeyê tî û vir di wê de veşêrin û û şêlû bikin û û ked û xebat û bedelên miletê me bi vî hawî dîsa ber avê biçe, divê 100% em xwe ji vê meselê dûr bixin û divê em em hêza xwe xurt bikin bikin yek ez bawer dikim dê tesîrê li gelek ewla ewla li tesîrê li potansiyela HDP bike ew li tesîrê ser Kurdên ku di nava partiyên AKP û CHP û partiyên dijî ser wan tesîrê ser wan jî bike em hebin ew çaxa dibêjin em ên çi çareser bikin em ê fermotê çawa çareser em tune bin her em ê bidin diwanî de mesela Belediya İstanbul konjunkturek bû Kurda wê çaxê li gor her war dibe ku bila ev her em ê bidin viya hêza Kurda derket ortê lê hêza Kurda her tim mixabin yekî dibû yekî tîne em zêde tişkî dest naxin hêza me ew hêza ku İmamoğlu li Stenbol aniye ser hukm divê mesela Kurdî bibûna yek hêza xwe bikirina yek û biça cem İmamoğlu bigota divê belediyê de tê zimanê Kurdî heqê me bi vî hawî bike tê beşek ji bo kultura Kurdî tê biçê veqetîne tê vê bike tê vê bike nûnerê me divê hebin lê mixabin ew jî ber avê diçin ji bo vana careke dî tarîx tekerrur nebe pir bi zelalî kilît pir zelal e. Em henin em ji xwe fedî nekin em ji xwe netirsin û em bibêjin em henin fermo. Em ne kesî dikujin û şer û pevçûnê dikin, ne tişkî xera dikin, ne çi ew em dibêjin hûn me qebûl bikin ewil. Hebûna me qebûl bikin, li ser vê qebûlkirinê mafê me esasî qebûl bikin, em jî ji diyalogê re hene. Rêzdar Mustafa Özçelik di vê navbênê de wexta cenabê te dipeyivî min çav avêt li pirsên temaşevanan mêze dikir. Du pirsên balkeş min dî di vê navbênê de cenabê te karibe bersîvê bide ez ê kêfxweş bim. Yek dibê ji bo Yekîtiya Kurda projek we heyî gelo, hewldanek we heye, pirsekî wer tê kirin û pirsa duyem jî dibê projak pakê ji bo hilbijartinê heyî gelo. Tu ev her du pirsana di vê navbêrê de jî bersîv bide em bi xwe pirsa tenê nepirsin em dixwazin temaşevan jî şîrîgê vê bernama me be min xwest di vî warî de cenabê te fikr û ramana partiya we bîne. Niha ez ê çek wek dibêje bi zelalî tişkî bêjim. Ev an em derdikevin bernama dipeyivin, gelek nûnerên partiya û şexsiyetê Kurda dipeyivin. Yanî heger em li wan temaşe bikin, em her eynî tiştî dibêjin. Em her eynî tiştî dibêjin lê em tişkî nakin. Divê em giş li xwe vegerin di vî warî de. Divê em careke dî giş giş li bi rastî jî wek aqil, wek hişmendî, wek wîjdan em li xwe vegerin em çi dikin? Em çi dikin? Niha part pak çawa hat damezrandin? Vekirî got, got ez ez çar prensîbên esasî ku bi ya me prensîbê hebûna miletekî welatekî li ser wê karibê ava kirin. Me gotî ê dikari bibin yek bila bibin yek. Ê wek hev nêzî hev bila bibin yek. Pir zelal e îro jî em vê dibên. Ê nikar bibin yek, em nikarin Kurda gişan bikin yek partî. Fikrên cuda hene, Îslamî heye, komünîst heye, êdî heye, êdî heye. Bila ew jî her kes li gor hewiyeta xwe yî siyasî partiyê xwe dînin. Lê bira navêna wan de hevkarî û tifaq hebin. Yê tifaq û hevkariya jî nekin, bila danûstendin hebin. Em mere carna nabe, yanî riya hevkariyê jî nebe, em danûstendin û diyalog hebe. Ê wê jî nekin, bila dijminatiya hev nekin. Ev ji me rêba îro jî em ser vê rêbaza xwe nin. Partiya Azadiya Kurdistanê eva heft sal hatî damezrandin di hemû xebatên netewî. Ji bo ji bo gavek herî biçûk û ji bo tifaqek netewî jî di temama wêneya lê binerin bêalî û ê bi wîjdan lê binerin pak esas aktörek e. Em îro jî pir zelalî dibêjin. Carna hinek ji me dipirsin dibêjin naxwazin bibin yek. Van dibêjin em dixwazin bibin yek. Me gotî ne serokê me ne navê me ne qeyda sorî de evê ku vê pirsê dikin divê neheqiyê li pakê nekin. Pir zelal e. Bi taybetî jî kesayetên me serbixwe henin divê ji pakê vê pirsê nekin. Pak zelal e. Ê ku di vî warî de bersîvê nadin ya jî helwestê nagirin divê ji wan bipirsin. Tifaqa Neteweyî Niştimanî jî pir zelal e. Me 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 bernama pir zelal daniye. Me got ê hebûna Kurd, miletê Kurd, hebûna Kurdistanê, siyasî statuyek siyasî neteweyî millî coğrafî ji bo Kurdistanê biparêzin, evana giş ê ala Kurdistanê biparêzin, ê rêzê li hevdu bigirin wek pêkhateyên Kurdistanê, ne ku yek yekî pûç bik û dîktatoriyê li ser yekî dînin, nirxên neteweyî qebûl bikin. Ev çar pênc xal ji me re bingehê tifaqa neteweyî Kurdistanê ye. Kî di vê de bibe erê em henin. Lê lê îro îro ev xebatek cuda ye, ev xebatek bingehîn e. Li gel vê li gel vê tişt ev ji bo bername me yî acîl jî tifaq û hevkariyek ku em bikaribin hîn berfirehtir li ser wa daxwazinê acîl em em çêbikin ew hîn berfirehtir e. Di wê derê de yanî ew ê belkî di mesela statû û di wê de ê cuda bifikin hebin lê ê hebûna miletê Kurd qebûl bike ê ku Kurdistanê qebûl bike ê ku zimanê Kurdî perwerdê qebûl bikin ew qedexeyên ser Kurdî em vana re hemû Kurda re kî em dibên piraniya Kurda zaten vêya dê qebûl bike em giş karin hevdu re hevkariyek dî pêk bînin. Tifaq û tifaqek neteweyî Kurdistanî ser prensîbê Kurdistanî divê bingehe û li gel vê jî ji bo daxwazên me acil jî tifaq û hevkariyek berfirehî jêr lazim e. Ji bo hilbijartina li ewa pakê binerin 2015 de hilbijartin çêbû çapişê hat damzirandin û 2018 de çêbû siyaseta pakê pir zelal û pakê pir vekirî gotiye. Gotî parlamentoya Tirkiyê bi vê halê xwe, bi vê rewşa xwe ne cê çareseriya pirsa Kurd û Kurdistanê ye. Lê hilbijartin jî aktorek e 84% ê xelkê me beşdarî hilbijartina dibe, di wa derna divê dengê me hebe. Divê em xelkê xwe bê alternatîf nehêlin. Ha em Parlamento ne cê çareseriyê ye. Pir zelal e. Îro Kurd 300 400 parlamenter jî herin wê derê bi vê sîstema xwe nikarin tişkî bikin. Lê divê ev qanûna bingehîn de ev guhertin bê çêkirin, rê ji tişna vebe ku miletê Kurd jî karibe xwe bi rastî jî xwe temsîl bike. Lê hilbijartina jî em em divê red nekin. 2018 de me însiyatîf danî, me got ku em tifaqekê li ser bloka Kurdî çê bikinê. Bi ser neket ewa me, ew xebata me. Em îro jî pir bi zelalî dibên ji me re ya esasî fermo ev daxwazên me acîl. 5-6 xal in. Em Kurd wek blokekê çêkinê, Kurdistanî bi giştî, em wek pêkhate em blokekê çêkinê, em ne ji bo hilbijartinê, ji bo ku di qanûna bingehîn de ev mafê me bi cî bibin û helbete ku çawa hilbijartin bê jî belkî li ser va esas na em bibin terefek jî gotinê me hîn xurttir bibe. Lê ji îro ve hîna me bernameyek ew çênekirî, pakê xwe îspat kirî ku derdê pakê ne bi destxistina parlamenterekî du parlamentereyî, belediyakê du belediyayî, ew hat ber deriyê pakê. Di 2015 jî di 2018 jî dihat ber deriyê pakê, pakê got ji me re a muhîm prensîb û bernama me yê, siyaseta me yê, em ji ber va tişna pêl ewa xwe nakin. Lê em hilbijartina jî xebatên hilbijartinê jî em red nakin. Di a belediya hilbijartinê belediya de yê 2019 de me pak û PSK li çar bajarê Kurdistanê namzetê serbixwe derxistin. Yanî wek partî em îro nikarin heqê me beşdariya hilbijartinê tune. 41 bajara gerek teşkîlat hebe, 184 teqrîben navçeya yanî ji bo ku partiyên Kurda bi taybetî beşdarî hilbijartina nebin dewlet çi ji destê wan tê dikin. Xêndî benda banda sedîdehî lê bi ew ê jî bi namzetên serbixwe jî me re kari beşdar bin. Heger ev vê bloka em dibên a Kurda pêkhateyên Kurd û Kurdistanê berfirehî em helwesta xwe bikin yek ser pênc şeş xala de ez bawer dikim dê dê bibe bibe vejînek bibe ronesanseke nû ji bo Kurda em ê him di mesela destûra Tirkiyeyê de xwedî gotin bin em ê him di guhertina de xwedî gotin bin û him jî di hilbijartina jî de. Bi destûra bi destûra hevkarê xwe Kek Henifî ez divê nav ez ketim navbêrê lê min ew pirsa temaşevanan kir Rêzdar Mustafa Özçelik bersîva wan da. Ez dixwazim vegerim ser siyaseta Tirkî ya hundir û têkiliyê wê derve. Rêzdar Mustafa Özçelik, cenabê te jî siyasetê ji nêz de dişopîne. Serokê Amerîka Rêzdar Joe Biden bi Serokê Tirkiyê Birêz Erdogan re hevdîtinek pêk nanî. Di wê navbêrê de Erdogan derî tamilên dîplomasiyê vegerê de çû serdana Rûsyayê kir. Êdî ji alî Tirkiyê siyaset û têkiliyê wî derve wek dema Trump û wek berê rehet nameşe. Joe Biden helwest daniye. Li Almanya hilbijartin çêbû, îqtidarekî nû hat karê wan ne rehet e. Do daxuyaniya Joe Biden hebû Digot li Sûrî, Tirkî ji bo me asteng e DAIŞ em nikan li hemberî DAIŞê şerê xwe tekoşîna xwe bidomînin. Li hundir rewşa îqtidarê vê hikûmetê ne baş e, li derve wê dorpeç kirine. Cenabê te vê yekê çawa şîrove dike Rêzdar Mustafa Özçelik? Em dixwazin di vî warî de jî cenabê te temaşevanê me agahdar bike. Belê diyar e krîz û xetimandinek pir berfireh di siyaseta dewleta Tirkiyeyê ku îro rêvebiriya îro dimeşîne heye. Pir zelal ew jî. Di aliyê aborî de têkçûnek mezin heye. Di siyaseta derve de têkçûnek mezin heye. Yanî li Lîbyayê de têkçûn heye di mesela Rojhilatê Behra Spî de di hewldanê wan de di mesela hewlên Qibrisê de Tirkiye ji alîkî ve, ji alîkî siyaseta xwe yî derve li ser rêlbergirtina destkeftiyên Kurda li her kujekî dinyayê. Siyaseta wê esasî îro ev e. Di 2015 vir de piştî şer dest pê kir, ev siyaset da ber xwe û mesela dagirkirina Efrîn û Serêkanî û Girê Spî li Rojavayê Kurdistanê, li Başûrê Kurdistanê danîna 40-50 baregeyên eskerî, qereqolên mezin û dagirkirina wê derê. û rê li ber girt yani dixwaze rê li ber statuyekê li Rojavayê Kurdistanê bigire. Evana kiş dewleta Tirkiyeyê siyaseta xwe zelal kir. Sîstema serokatiya Tirkiyeyê jî û gelek tişt jî divê em di vê çerçeveyê binirxînin. Dewleta Tirkiyeyê dibêje ez nahêlim Kurd li tu derê tişkî dest bixin, tiştê heyî jî heta ez ê bihêlim bikarim ku ez nehêlim pêş keve. Li ser vê sîstemê îde vir di wê de jî alîkî jî dixwaze ji xwe ew ê aborî bi dest bixe. Hindek kaniyên aborî çêbike an ew şerên nava dewleta de ji bo bazara, ji bo petrolê, ji bo gaza tebîî, ji bo ew kaniyên enerjiyên yên dî, ji bo ew şerê heye ew dixwaze ew jî bibe aktörek ji vê derê ji xwe re payekê jî jê bistîne. Ewana giş Tirkiye di vê siyasetê vay teqrîben 6-7 sal e vê siyasetê dimeşîne. Di hindeka şikestî ye, di hindeka li gor xwe bi ser ket. Yani demkî jî bi em bêjin rê li ber statuyek li Rojavayê Kurdistanê bi awakî girtî ew piçek bi bêtifaqiya Rojava jî girêdayî hêzên Rojava lê em bêjin çûye Efrîn dagir kirî, Serêkanî Girê Spî dagir kirî, axa Rojavayê Kurdistanê kirî sê beş. Vî hawî de rê li ber statuyek li ser axê girtî lê Di aliyê dijî de bi peywendiyê xwe li gel Rûsya û Îranê û heta dixwaze wê tifaqa Ewrasyayê xwe nêzî wan dike û wek dewletek endamê NATOyê ye û bi Amerîka û bi Ewropa re têkiliyê wan î 60-70 salî 80 salî hene ji damezrandina dewleta Tirkiyê tê meşandin. Ew ya giş xetimandineke di siyaseta dewleta Tirkiyê de pir zelal e. Lê daxuya ew nameya ku John Biden do ji seroka kongreyê re şandibû ku dibêje siyaset û kiryarên dewleta Tirkiyê li li bakurê Sûriyê, li Rojavayê Kurdistanê û li Sûriyê, beşek Sûriyê dibê li dijî berjewendiyê me xeteriyak mezin çêbike û li dijî şerê me ew ê destê me zeîf dike li hemberî DAIŞ'ê. Ew gelek muhîm e. Yanî dê heger li Amerîka û dibê em ê salek dijî em ê ewa xwe berdewam bikin hebûna xwe li wê derê siyasetê. Ev tişkî pir pir muhîm e. Divê em careke dî li ser vê jî ewa xwe binirxînin siyaseta xwe ku Amerîka wa diyar e di vî warî de dê ji mesela Tirkiye canê dilê wê bixwaze here S-400 a ji xwe re bike bi Rûsyayê re here di binî de bi Rûsyayê hindek peymanê dî çêbike û bê Amerîka bixwaze Pê NATO bixwaze siyasetekê bimeşîne dê nehêlin. Yani pir zelal e dê nehêlin di siyaseta navnetewî de Tirkiye dê şikestekê di vî warî de bixwe zelal e. Bi ya me dewleta Tirkiyê niha çawa di hundir de dixwaze ji nû ve xwe bi hawakî dî organîze bike di hundir jî xetimî miriye. Şikestek mezin xwariye em dibînin işte bi destê AK Partî, CHP û DEWA û gelecek û wa muxalefetna Dixwazin sîstemeke nû bînin ku ev dewlet têk neçe. Derve jî devê eynî siyaset ew bibe. Evên ku îro pênc şeş partiyên ku li hemberî AK Partî MHP diyaloga wan heye di siyaseta derve jî de dê vê siyaseta ku îro tê meşandin tê piçekî paş ve jê gav bavîjin. Yanî di vir de di vê derê de em Kurd çawa di navxweyî de Nava Tirkiye û Bakurê Kurdistanê de heger em hêzek bin, em aliyek bin, em ê bikaribin bibin aktörek, em ne faktor bin. Vê carê divê em aktor bin ku di guhertina de em henin. Cê me jî heye û em jî li xwe xwedî derkevin. Di siyaseta derveyî ya dewleta Tirkiyê jî de heger em wek aliyê Kurda em hebin, em ê tesîrê li Başûrê Kurdistanê jî bikin, em ê nehêlin wa derna jî bibe cê cê ku hema kî dilê wî bixwaze vê derê here têk bide, li Rojava têk bide, hêzek me hebe, ne ku em nehêlibin jî em ê bikaribin rê li ber gelek tiştan bigirin. Lê dewleta Tirkiyê vê siyaseta xwe yî heyî ji alîkî bi endamê NATOyê lê gelek tişt têk dayiye, yanî NATO MATOyê godar nake, ji alîkî wî jî li gel Rûsya dimeşîne. Rûsya jî dewletek ku dixwaze li bigihêje Behra Spî û di herêmê de ewa xwe hêza xwe xurttir bike û faktora Çînê heye. Hûn dizanin yani îro Çîn wek ewek mezin dewletek mezin dixwaze bê li Rojhilata Navîn li vê herêmê heta bigihêje Ewropayê desthilatiya xwe hêza xwe xurttir bike li gel Îranê peymanek gelek mezin kirî bi 400 milyar dolarî evana giş divê em careke dî binirxînin. Dewleta Tirkiyê ya derveyî Bi vê awa xwe helbette tiştna dê bi ser ketinin divê em vê bivînin. Yanî demkî jî bi ser ketinin lê. Bi vî hawî dê nikaribe bimeşe, ew ê herin serê xwe li tehtê hîn kevirê hîn mezin xin, dinya jî ew ê rê nedin wan ku ew kînga bixwazin bi Qibrisê bi vî hawî di mesela Qibrisê de Ewropa qebûl nekin, herin li wê derê petrolê yan xazê derxin, kînga bixwazin herin bê wan bixwazin li Lîbyayê ya li derê dî hindeke hamla bikin, bi ya me Tirkiye dê li vê siyaseta xwe de bişkê. Lê ev şikestin wer xuya yê tê dîtin, eqilmendên dewleta Tirkiyê dixwazin bi guhertina vê îqtidara heyî û bi destê CHP û Îyî Partî û ewana hindek vê zerarê vê şikestinê kêm bikin. Ku bi îzna te ve Kek Mistefa ez dixwazim pirsekî bikim. Încar em dev ji têkçûna siyasî berdin, têkçûneke aborî jî li Tirkiyê heye. Wek ku tê zanîn Dewlet Bahçelî got temamê kebabçiya van vî karî dikin ew terorîst in. Erdogan got ew 5 heb marketên mezin hene tev ew bihayê kelûpelên rojane û ê qût û filan û bêvan ew wî zêde dikin. Dîsa wexta ku meriv lê dinêre bi rastî Tirkiye barekî giran ji alê aborî de kiriye stiyê xwe. Çi ye? Şerekî li Başûrê Kurdistanê dimeşîne, şer li Rojava dimeşîne, şerek di nav Sûriyê de dimeşîne, şer li Lîbyayê dimeşîne, şer li Azerbaycanê dimeşîne. Gelo ev wexta ku tabi meriv lê dinêre ew barê aboriyê wexta ku hemwelatiyê Tirkiyê lê bi taybet miletê Kurd ê Bakurê Kurdistanê wî barî diha zêde dikişîne. Ew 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 têkçûna aborî xwe li Kurdistanê zêde êşan dide. Îcar do pêr Kiliçdaroglu behsa ew kê kir. Yanî got evana weka ku bêje evana bi rehetî ew ê dev ji îqtîdarê bernedin û ew ê şîdetê bi kar bînin. Behsa tiştê wisa jî kir, hê nû dov bû herhalde tiştek wisa got. Gelo divê mesela aboriyê û mesela ku ew ew ê dev ji îqtîdarê bernedin di wî warî de hûn dikarin hin şiroveyên xwe pêk bînin yanî ew ê bi rastî evana dest bi cinayetên siyasî bikin an na? Ha dewleta Tirkiyê bingehek wê xurt ya aborî tune yî. Mesela îro Îran Îran ewa danîna bi navê sîstema Şiî, Hîlala Şiî hûn dizanin li Yemenê heye, li Lubnanê heye, li Sûriyê heye, li Iraqê heye, li welatên wek Qetar û Behreyn û derê dî destê wê xurt e. Teqrîben 50-60 rêxistinên wek Hîzbullah û wek ew ê ku bi vê girêdayî xwedî dike her hawî. Ji ber çi? Ji ber gaza tebî petrola wê hebû welat dewletek zengîn bû. Hildigirt ev bar. Lê Tirkiye realîta ku wenî tune yî. Tirkiye bi zorê bi zorê di nav rûnê xwe diqijile. Hatinek wê bingehek wê xurt tune ye. Şerê ku îro dimeşîne ji derve bi sîstemên dî dimeşîne, ne bi aboriya xwe yî heyî dimeşîne. Lê di vir jî de dixetime Tirkiye ne ew dewleta xurt ku karibe li her derê bi vî hawî vê budçeya xwe vî karî bimeşîne û bi belî nîşaneyên ku perê Tirkî çiqas qîmet wenda kiriye, nîşaneyên ku deynê wê heye û tiştên veşartî pir henin wana sibê dû re wê derkeve ortê gelek zerarên mezin hatiye kirin. Vana jî encamê vê siyaseta xwe ev çend sal tê meşandin encamê wê nin. Dewleta Tirkiyê lê divê em tişkî bibînin. Biya me ev 5-6 salê dawî ev siyaseta tê meşandin bes ne hema bi bi ewa Erdogan û bi şexsê şexsê wî ji xwe hema xera dike û çê dike. Aqiliyeta dewleta Tirkiyê li ser vê stratejiyê jî li hev kiribûn. Yani ji bo dijayetiya Kurdan ji derve, ji bo bikaribin hindek kaniyên aborî ji derve bi dest bixin, dewleta Tirkiyê ji derve xurt bikin. Yani genel kurmayî û mît û aqilmendên dewleta Tirkiyê û Erdogan li ser çerçewakê li hev dikirinin. Lê îro ew aqilmendên vê dewletê dibînin ku dê vî hawî nemeşe. Dê vî hawî. Belkî ê heyî jî xerabtir bibe. Ji bo wê riyekê digerim ku dewletê ji nû ve di hundir de organîze bikin, siyaseta wê ji derve û peywendiyê wê li gel NATO, Amerîka û Ewropa jî ji nû ve bînin xalek hîn sîstema berê dê ber wî avî biçe. Helbette tê gotin yanî Erdogan dê zû zû dev ji vê ew ê bernede. Lê mimkun e niha di navbêna Erdogan û ew aqilmendên dewleta Tirkiyê bazariya wê jî hebe ku yanî hûn qariş min nebin ez jî îqtidarê teslîm bikim ya bi hawakî dî. Yanî divê em bizanibin ku ne îşê şexsekî du şexsa ye. Yanî xwediyên dewleta Tirkiyê ê rê vedibin, dezgehên wê nesasî, hêzên navneteweyî ku ewa wan rola wan gelek muhîm in. Biryara vana wê esas bê girtin ka Erdoganê çiqas ber xwe bide ya jê wê bigê ji wê astê ku şerekî ew bibe. Pir zehmet e li Tirkiyeyê de nimûneyê wenî kêm in yanî şerê navxweyî derkev û ew bibe. Dîsa dewleta Tirkiyê dê ji xwe re ev birînê xwe ew ê bizanin çi ew bibe ew hev kevin yanî wek dibêje diçe ew ê Dîmyatê ji bo birtey tirk dibêjin nizam ew ê li malê jî wenda dike ew vê baş dizanin di dema Osmanî de tecrübeyê wan hene yanî ji ber vê zû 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 ew ê neynin wê astê ku ew hev kevin û paşê zemîn çê bibe ew bibe û tabî siyaseta dewleta muhîm e dewletên dinyê ka çiqas ew ê rê bidin ku Tirkiye îro guhertinek wenî ya jî ji hev ketinek wenî jêr hazir in. Em ev qenaeta min dê NATO, Ewropa, welatên mezin jî dê di vê konjukturê de nehêlin. Hîna Îran ne belî çi bibe, Iraq ne belî çi bibe, Sûriye ne belî çi bibe. Li gel va pirsgirêka ew ê nexwazin niha Tirkiye jî ewekê çêbike lê dê bixwazin îqtidarê biguherin û vê guhertinê wek sîstemek ku li Ewropa û li Amerîka li hevkirî li NATO li hevkirî bimeşînin zêdetir ew ê li ser wê herin. Ez pir ne di vê qenaetê de min ku wanî şerekî navxweyî û ew li Tirkiyê bihêlin rû bidin. Ne aqilmendê dewleta Tirkiyê dê nehêlin ew bibin. Nîhayeta wê Tirkiye wek dewlet çiqas hev kevû lawaz bibe, pirsa Kurd û Kurdistanê çareseriya wê dê rehettir bibe. Dê ji Kurdan jî zemîn çêbibe. Ji ber wê Tecrübeyê dewleta Tirkiyê dê rê nede qeneta min ew firset destê ew xwe Yani cenabê we dibêje ku hê ji bahara Kurdistanê re hê jî maye. Bahara Kurdistanê berdewam e tabi ew ew mijareke dî bahara erebî we gotin dest pê bû lê dinyê lê nerî ku hîn ne hazir in ya jî ew haziriya destpêkek bû ceribandinek bû Hemla du hemla Bahara Kurdistanê esasê xwe de dest pê bûye. Li Rojava Başûrê Kurdistanê dest pê bûye. Lê dinya jî dizanin ku hebûna Kurdistanê, Kurdistanê dewletbûn dê gelek dengeya di balansa têk bibe û wê riyê nû vekin. Bahara Kurdistanê berdewam e ku em bi destê xwe bahara xwe nekin zivistan. Em xera nekin. Rastî jî me anka lê mêze kir wext çawa derbas bû û hêdî way em hatin taliya bernama xwe. Em gelek kêfxweş in rêzdar Mustafa Özçelik cenabê te bû mîvanê me em me bi hev re bernamakî xweş û cenabê te bersîvên aktuel yê li Bakurê Kurdistanê serê temaşevanan de hebû te gelek tişta bersîv da. Hêvîdar im di roj û mehên pêş me de di bûyerên aktuel de cenabê te dîsa bibe mîvanê me. Ko bi îzna te be, ko bi îzna te be kek Sîrac ez dixwazim pirsekî piçûk a paşî ji kek Mistefa bikim. Wek ku tê zanîn di dema pandemiyê de Xebatên wê Partiya Azadiya Kurdistanê bi piranî online hatin çêkirin. Lê belê weka ku îndî piçîçekî pandemî hinkî ber bi ewkê de diçe. Him ji bo parastina xweparastina pandemiyê hûn ê çi bêjin û gelo ji vêga pê ve îndî hûn ê civîn û çalakiyên xwe rû bi rû bikin an hûn ê hê jî berdewam bikin? Belê dema ku hema ji roja ku ev xeteriya pandemiya Covid 19 derket wek pak me pir aktîfî li ser platformên dijîtal û li ser xebatên di nav gel de me xwest gelê xwe şiyar bike ku. Xwe biparêzin. Ev pir muhîm bû bi kampanyaya, bi afîşa me gelek ew kir. Niha jî em pir bi zelalî di bangî gelê xwe dikin ku divê aşî, vaksîn bê teredût divê em bikin. Hindek ew henin fikare henin, hindek gotinên ku li dijî aşiyê derdikevin henin. Ev ne rast in biya me. Divê em bi her hawayî aşî di nava gelê xwe de berfirehtir bikin. Însan çiqas zêde aşî vaksîn bibin dê riya mirinê û xerabiyên yanî xeteriyê mezin dê kêmtir bibin. Ji bo wê em vekirî dibin. Ji alîkî ve divê em bi maske û bi hîjyen û bi tedbîrên pandemiyê xwe biparêzin, aliyê dî bê qeyd û şert divê em aşiyê bikin. Hemû Kurd û Kurdistanî, hemû welatperwer, hemû mirovahî divê vî walî de hişyar bin û em bi cî bînin. Di mesela dema pandemiyê rast e yanî xebata girseyî û ne ji bo me temama dinyê de rê berhagirtin lê ew jî carna deriyek tê girtin riya derîkî dî vedikin li ser platforma dijîtal de gelek xebatên baş dest pê bûn. Kurd êdî hîn bi riyên hîn efektîf, bi riyên ku dikare yekê bike deh li ser dijîtal platformê jî lê hay bûn keşif kirin. Hûn dizanin evay pênc şeş televîzyonên ser dijîtalê wek Çarpel Medyayê, wek Denge, wek êdî nin gelek di vê demê de dest pê bûn ev jî gavê baş in. Di vî warî de Me heta vê dawiyê jî civînê xwe li ser onlaynê dikir. Lê di 25, 26 Îlonê de êdî me civîna meclîsa xwe yê partiyê me li Diyarbekir rû bi rû me li dar xist. Li gor tedbîrên pandemiyê ji îro pêv jî de em hêdî hêdî di nava civatê, di nav xelkê xwe de em ê xebatê xwe jî geştir bikin. Lê Helbette bi tedbîrên pandemiyê û aşî, vaksîn, divê bê teredût em giş bi cî bînin. Gelek spas. Kek Sîrac min axaftina te birî gere tu min efû bikî kerem ke. Na na em bernameyê bi hev re bi rêve dibin herî baş e tiştê wer em divê têkevin navbêrê me bi zor rêzdar Mistefa Özçelik girtiye divê em em jê pirsê xwe bê ew bikin. Di taliya ew ê de dixwazim pirsê ku me ji cenabê te kir, tiştê ku me ji bîr kir, gotinên te yî taliyê hebe em dixwazin wê gudarî bikin. Tiştê ku te me ji te nepirsî, tiştê nîvçe ma dixwaze temam bike. Em dixwazin wê gudarî bikin û em talî li bernama xwe bînin. Dixwazim bi wasita we careke dî bangî hemû gelê me bikim ku em piştgiriya vê kampanyaya ji bo zimanê kurdî bibe zimanê fermî û bibe zimanê perwerdeyê em piştgiriya wê bikin. Divê em lê xwedî derkevin di vî warî de qelsî heye, di vî warî de lê xwedî derketin zeîf e. Ev problema me gişaye ne mesela mijar û û berpirsyariya ew platforma zimanê kurdî û tora zimanê kurdî ku dest pê kirinin ev ne mesela wan tenê a me hemû miletê kurd e divê em em rê û rêbaza bibînin xurttir bikin ku ew kampanya bi rastî jî bi rêjeyek mezin bi hejmarek mezin bigihêje armanca xwe û gelek muhîm e. Zimanê kurdî îro Em gelek kes behs dikin, ez dixwazim vî warî jî di du tişta bibêjim. Wek Partiya Azadiya Kurdistanê di damezrandina xwe de heta îro zimanê me yê bingehîn, esasî yê navxweyî yê siyasetê jî yê fikr û danîna bernameya jî zimanê kurdî bi kurmancî û bi kirmanckî zazakî em her du lehçeyê xwe jî bi kar tînin. Lê divê em tişkî jî bizanibin trajedî û travma ku 98 sal berdewam e. Her wiha Vî 25 30 salê dawiyê ku teknolojî û dijîtal platform û û medya civakî mixabin mixabin tesîrek hîn xerabtir dike ku zimanê kurdî di civatê de zêdetir bê bikaranîn. Ji bo wê du tiştan hevdûr bikin, Em ê li zimanê xwe xwedî derkevin, zimanê siyasetê, zimanê nav malê, zimanê tîcaretê, zimanê rewşenbîrî, zimanê rojane, hemû kurd ê kurdê dizanin divê vêya bikin esas, ê kurdî nizanin wê kurdî fêr bibin, lê tiştekî dî heye. Ev agirê mezin bi vê daristanê ketiye, helbette bi vê satila me û bi vê ewa me tenê neyê vemirandin. Ji bo wê dezgeh lazim e, sîstem lazim e. Yek jê jî gava ewil perwerdeya zimanê Kurdî bibe bê qebûlkirin aliyê dewletê û zimanê Kurdî bi fermî dê rê li ber gelek tiştan bigire. Îro Başûrê Kurdistanê ji me re laboratorek mezin e. Ji sala 32 da 1932 da heta şoreşê 91 de em lê binerin dema otonomî çêbûye û zimanê Kurdî her fermî bûye. Yani û zimanê perwerdê bûye. Û ew tesîrek pir mezin xelkê kiriye. Li civat bi Kurdî mezin bûnin, civat bi Kurdî fêr bûye, jiyana xwe de bikaraniye, gelek tesîrek baş kiriye. Zimanê Kurdî heqê me ye. Ne ku em li ber hineka digerin ku vî heqî bidin me, divê em lê xwedî derkevin ji îro bi dest bixin. Em nehêlin ji bo dewletbûna xwe û ji bo dema Kurdistan bê avakirin. Ji îro de em vê bikin. Niha nêviyê Kurda 25 milyona zêtir Kurd Bakurê Kurdistanê nin, dehê wê li Tirkiyeyê, panzdeh wê li Kurdistanê ye. Nêviyê Kurda bi Kurdî nizanin. Kurdên ku bi Kurdî zanin jî nêviyê wê bi nivîskî nizanin û ji ber wê em ê zimanê Kurdî esas bigirin, pêş de bibin bi her ewê xwe lê divê em zimanê Kurdî Tirkî jî bi kar bînin. Heger ez tarîxa miletê xwe, hebûna miletê xwe, zehmetiya ser miletê me hatî kirin, ev neheqî li miletê me hatî kirin, ez nikaribim ew Kurdên ku bi Kurdî nizanin, ez nikaribim wan bidim fêmkirin, wê gavê ez ê çi bikim? Yani 50-60% Kurda dê vê hişmendiya Kurdî jê dûr bikevin. Ji bo wê di vir jî de ev pir bi zelalî dibêjim, Partiya Azadiya Kurdistanê zimanê wê bigehîn Kurdî lê Tirkî jî zimanekî ku îro di siyasetê de, di peywendiyê xwe gel de divê em kar bînin, mecbûr em ê kar bînin ku em gelê xwe ewlî îqna bikin. Gelê xwe bidin fêmkirin ku gerek Kurdî jî fêr bibe. Em yani di vir de xeletiyên pir mezin hene. Divê gere em Tirkî hiç kar neynin. Ev xelet e. Em mecbûr in Tirkî bi kar bînin. Em bi daxuyaniyê xwe pak bi Kurdî jî bi Tirkî jî em didin. Ji ber ku Kurdên ku bi Kurdî nizanin, divê bizanibin pak çi dibêje, divê bizanibin li vî xelkî çi neheqî bûye. Nêviyê pirtûkê li ser tarîxê hatiye nivîsandin 70% wê Tirkî ye. Ey em çi bikin? Em heta karin em bikin Kurdî jî lê mecbûrî ku ew xelkê bi Kurdî nizanibe Tirkî jî em doza xwe, milletbûna xwe, hebûna xwe bigihînin. Ji bo vê di vir de xeletî carna tê kirin, divê hinek divê bila siyasetmedarê Kurda bi Tirkî nayînin. Partiyê Kurda ev xelet e. Em ê Kurdiya xwe esas bigirin. Ev agirê bi vê ew ê ketiye. Ev dixwazin zimanê Kurdî têk bibin, em ê rê bi helwesta xwe bigirin, lê divê em bizanibin ku dezgeh dikarin rê ber tişta bigirin. Gava ewil jî perwerdeya zimanê Kurdî û fermiyet e. Em ê zimanê Kurdî û Tirkî bi hev re bi kar bînin. Zimanê me esasî jî Kurdî ye. Ez dixwazim xelkê me di vir de bê ew rehet bin, rehet bin. Em ê zimanê xwe fêr bibin û ê zanin jî em ê zimanê xwe her derê bi kar bînin, bikin zimanê esasî yê jiyanê û ê siyasetê û ê nav malê kolanê. Lê divê em di vê meselê jî de hurmetê jî lê bigirin ku nêviyê Kurda çawa bi Kurdî nizanibe ku divê em bi Tirkî heta ku karibin zemîn çêbe Kurdî fêr bibe em Tirkî jî doza xwe bi wan bidin fêhmkirin. Nuqtayek esasî yek jê ev e. Nuqtayek me dî divê em pir bi zelalî em dibêjin. Hemû partiyên Kurdistanî li Bakurê Kurdistanê rewşa me gişal ber çava ye. Heger em bi vê helwest û hişmendî û mantalîte û vê kiryara xwe heta îro vî hawî em herin, her yek di dikanoka xwe de patînaja bike, em ê 5 salê jî li vê rojê jî bigerin. Em pir bi zelalî dibêjin wek Partiya Azadiya Kurdistanê. Hişmendiya neteweyî niştimanî şikestek mezin dixwe li Bakurê Kurdistanê. Lê ji bo ku em rê li ber vê bigirin, ewla ewil ew divê her partî li xwe vegere, bizanibe ka çi dikin, dol ku bûn îro li ku nin, mihesebak baş bikin, kes xwe di eyna ew ê de nebînin. Rastiya me gişa ber çava ye, em ji civata xwe, ji gêncê xwe, ji potansiyela jina, ji pêkhateyên Kurdistanê em giş dûr ketinin. Li ser vê realetê jî nabe yek nizam çi bifiroşî yekî. Lê evay 7 sal em dibêjin divê ê karibin hêza xwe bikin yek, bibin yek, bila bibin yek, ê nikaribin tifaqên netewî niştimanî bikin, ne ji bo ku demê helbijartina em herin dû deriyê xelkê kevin belediyakê ya tişkî bi dest bixin. Em ê bikevin hilbijartina ku hêza me xurt be, em dikarin belkî sîstema dewleta Tirkiyê jî biguherin. Lê em siyaseta xwe li ser wê ava nekin. Projeyek neteweyî. Ev pênc şeş xalên maqûl îro ku em karin bi cî bînin. Fermo. Em ji wir dest pê bikin. Kurdistanê de piştî şerê Xendeka û piştî şer li 2015 û vir de şikest û bêhêviyek mezin çêbû. Werin em hêza xwe bikin yek, em vê şikestê, derzek li vê şikestê bixin. Em ji nû ve riya vejînekê vekin, em li ser daxwazên acîl li Bakurê Kurdistanê potansiyelek berfireh bînin cem hev û em meydanê meydanê ji hineka re ji bes ji dewleta Tirkiyê re û ê ser navê Kurd siyasetê de ku kurdewariyê nakin. Em meydanê ji wan tenê nehêlin. Em nabe nebên va me eleqedar nake wa me eleqedar nake. Her tişt me eleqedar dike. Ez nûnerê miletê xwe welatê xwe mim, ji bo azadiya welatê xwe ez xebatê dikim, lê îro sergoyek li ber deriyê miletê min, neheqiyek li însanekî min, li jinekê, li zarokekî, li zimanê min, li aboriya miletê min, li belediyê, li ser hebûna miletê min çi neheqî hebe jî min eleqedar dike. Divê proja min hebe, gotina min hebe, ji bo wê em çaxa bibin terefek, Gotina me divê ji her tiştî re hebe. Pêvajoya çareseriyê em ê em dest pê bikin. Em çawa dest pê bikin? Em bibin yek, em bibin em we qebûl nakin vî hawî. Şerê we, pevçûna we, mala vî miletî hûn ê xera bikin, encamê tişek tune. Hûn ê rabin yek carê her partiyek bê ser hukim, zimanê min qedexe ye, ez qebûl nakim. Fermo ji bo pêvajoya çareseriyê em ser pênc şeş xala bigihijin hev, potansiyela Kurda em bibin teref. Muxatab em in, gelê Kurdistanê ye. Spasiya we dikim. Û em jî spas dikin serokê hêja. Spasiya medyayê dikim û rêz û silavê xwe ji hemû temaşevanan jî pêşkêş dikim. Serkeftinê ji we dixwazim. Gelek gelek spas. Bi hêviya ku em Kurd bibin teref ku bibe destpêka azadiya Kurdistanê, destpêk. Destpêk ew e. Destpêk ku em dikaribin bibin teref. Ez spas dikim ji bo te Kek Mistefa ku tu beşdarî bernameya bû, bernameya me bû. Û Kek Sîraç spas ji bo ku te min kir hevkar. Û hevalên rejiyê jî gelek gelek spas keda we gelek e. Û temaşevanên ezîz. Mala we ava ez hêvî dikim ku me demeke xweş bi hev re derbas kiribe. Bi xatirê we roj baş. Temaşevanên hêja em hatin taliya bernama xwe. Îro mîvanê me Serokê Partiya Azadiya Kurdistanê Rêzdar Mustafa Özçelik bû. Me bi wî re pirsên di serê me, di serê we de me gişê pirsî bi dilsozî bersîva hemû pirsan da. Heta bernamakî din bi mîvanekî din bimînin di xêr û xweşiyê de roj baş.